Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê yekem daxuyaniya swê li ser rewşa heyî û guhertinên siyasî û leşkerî yên li Îranê veşand. Di daxuyaniyê de hat gotin ku velat bi konaksa swê ya dîrokî ya herî diyarkere rûbirû ye û komara İslamî ji ber polîtîkayên swêyên şirab ber bi hilveşîna tevahî ve dîçe. Daxuyanî jimare yek. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê em bi rojên swêyên herî biryardar re rûbirû ne. Gelê tekoşer û mafwazê Kurdistanê. Ji roja şemiyê nehê sîbatê ve rêça bûyerên li Îranê ber bi guherînek kûr û bingehîn ve dîçe. Şerê heyî encama 10 salan polîtîkayên êrîşkarên rejîmê, destverdana dî karûbarên welatên herêmî de, piştgiriya terorîzma devletê, îsrara li ser bidestxistîna bombeyên atomî û pêşxistîna pîşesaziya mûşekan, gefswarîna evlehiya navneteveyî û tekçûna rejîmê dî pabendbûna bi tedbîrên navneteveyî de ye. Siyasetek ku dî dawiyê de Îran ve guherand welatekî verankirî bi aboriyek hilveşiyayî û bu sedema hilveşîna rejîma we. Kuştina Sameneî rêberê rejîmê û bi dehan fermandarên leşkerî û berpirsên siyasî dominoyên hilveşînê lestir kiriye. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê dibêje ku ev şer ne şerek dî navbera civaka Îranê û neteveyên vê de li dijî devletên yekbûyî, İsraîl û civaka navneteveyî ye. Niha ku Îran û Rojhilatê Kurdistanê bi rojên swêyên herî diyarker re rûbirû ne, em bank li gelê Kurd dikin. Dive gelê Kurd jî pêşketinan haydar be û bi hîşmendî rûbirûyê pêşketinan bibe û reftara swêya siyasî bi daxwaz û pêşniyarên hewpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê re li hev bike û vê hevrezî û tekiliyan zindî û berhemdar bike. Di rojên rûxandina rejîmê û serhildana girseyî ya gel de, dive hemû saziyên îdarî û xizmetguzariyê ji bo berjevendî û pêdiviyên giştî vêrin parastin. Em bang li hêzên çekdarên rejîmê li Kurdistanê dikin ku swê ji bermahiyên Komara İslamî veketînin. Em ji wan re dibêjin ku çetirê ku vê derfeta dawî ya ji bo pişta swê bidin dijmin û eniya neteveya swê hilbijêrin, jî dest nedin. Dive hemû gelê Kurd bi akîlmendî û gihîştî rûbirûyê guhertinan bibin û ji xeletiyên takekesî û tolhildanê dur bisekinin ku zîrarê dîdin evlehî û parastîna giştî çivake. Em daxwaz dikin ku ji bo evlehiyek mezintir, ew bi kasî ku pêkanê jî baregehên leşkerî û evlehiyê yên rejîmê dur bisekinin. Em jî gelê xwe, bi taybetî jî bazar, dîkandar û xwediyên malan dixwazin ku di rojên dijwarên li pêşiya me de ji her demê bêtir li hev xwedî derkevin, bi taybetî jî kiredar, xîzan û bêçareyan re. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê de polîtîka û bernameyên swê bi rêya daxuyaniyên din biveşîne. Hevpeymaniya hêzên siyasî yên Kurdistana Îranê yazdehê reşemeya 1404